Berî heşt meha piştî derketina nexweşiya koronayê gotin me ji bo nexweşiyê em ê demek kurt navber bidin, biçin em ê piştre banî we bikin. Xwendevan jî got her em ê bizivirin şûyê xwe daxilê bi cih hiştin li yurdan. Piştî hatin vê derê piştî çend mehan agahî hat dayîn ku ji ber nexweşiyê êdî dewam dest pê nake dê xwendevan êdî dewama xwe xelas bikin û Dîsa destûr nehat dayîn xwendevan bizivire Hewlêr de eşyê xwe jî bînin. Ew jî man yurda de. Me destpêkê me serlêdana dîplomasiyê wargehê xwe kir. Me got pirsgirêkek wisa ya xwendevan heye. Em nekarîn eşyê xwendevan bînin. Dewam bi fermî qepat jî bûye. Piştî vê çendê me serlêdana qeymeqama Mexmûr kir. Di rojên destpêkê hevdîtina me Çê nebî, qebûl nekir ku em serlêdan bikîn. Çend car em çû wê derê, em destvala zivirîn, hevdîtin gel me nekir. Piştî vê çendê em çû me serlêdana Baregeha Yekîtiyê ya Mexmûra Binî me kir. Me daxwaz kir ku tenê hevdîtinek gel qeymeqam ji me re çê bike. Û piştî du rojan em çûn wê derê, gel berdevkê we axivî û hevdîtinek gel wê ji me re eyar kir. Em çûn wê derê wek nûnerê xwendevana. Me got ji bo bes ji bo eşyê anînê ji ber ku destpêkê gotin ji ber nexweşiyê hûn nekarî bi nav bajar de me ji bi awayekê asayî pêşwazî kir me got nexweşiye dema rêve bê em ê biçin. Lê piştî wê çendê me agahî stand ku xwendevanên parçeyên dî yên başûr hatine nav bajar de destûr dayîne wan. Xwendevan bi xwe peywendî bi me re çêkirin yên ji devey Hewlêr. Got em niha hemû eşiyê xwe dibin çima hûn nayên. Piştî hingê dîsa me hev di hewl da hevdîtin hindek ciha re çêbikin dîsa me serlêdana qeymeqam kir lê bê encam ma. Piştre dîsa em çû qeymeqam destpêkê vê tiştê got me got çênabe hindek tişt ne bi niyetkiya min de ne lê piştre got ez dikarim çênabe ji ber nexweşî hemû xwendevan biçin nêv bajar de. Me jî got dibe ku hemû xwendevan neçin lê em dikarin grûbek ava bikin Ji bo her yurdekî xwendevanek gor rêje zêdebûna wê yurdê em dikarin du xwendevan bike berpirsiyar ji bo eşya bînin. Hindek beşên wekî beşên tibê 26 ê meha borî dewama bi fermî dest pê kiriye. Yurd ji doyîna xwendevana, xwendevanên başûr bi fermî dewam dike. Lê rixmê ew qas serlêdana jî destûr nehat dayîn xwendevanên me biçin tevlî dersê xwe bibin. Me destpêkê dîsa ji me nov xwestin. Novê xwendevanê biçin dewamê, novê kîk beşanin. Hemû zanyariyê wo hem ji bo qeymeqam, hem ji bo saytera Mexmûr, hem ji bo Hewlêr, hem ji bo asayîşê me bi şêweyekî defterek me çêkir, me hino ji bo we. Ya qeymeqam destpêkê gote le nov nemaye gel me, winda biriye. Me dîsa defterek din nû jî hazir kir. Dîsa zanyariyê çend xwendevanê me ji bo şand. Heta vê demên dawî neteweyên yekbûyî jî ku em ê bibîn navber ji bo vê tiştê. Ku em dikarî nû vê we binêrî li wê derê û rê li we veke. Me dîsa bi çar zimanan ji kurdî û kurmancî, soranî, erebî, îngilîzî me navê xwendevanê hemî çêkir. Çi zanyarî we heye me şand ji bo wan. Dîsa bê encam ma. Yanî daxwaza me ji xwendevanên destpêkê yê vê cihê yê wargehê bi xwe piştre yên giştî başûr. Ji ber ku ev salan e em me xwişk û biratî gel hev kir ne tenê havaltî. Ji ber ku ne wek fikrek ne wek salên destpêkê gel xwendevana çêbê dema em çûyîn me peywendiyek êdî qas xurt gel we çêkir. Yanî ew jî bên havalek gelek nêzik wekê wargehê gel me. Yanî eger Hûn ji me nas dikin, hûn ji şarezayê gelê wargehê ne. Ev tiştek ger hûn wê mafê ji xwe re dibînin, divê hûn dest xwe dan ser wijdana xwe ji xwendevanên ku havaltiyê we re ji dikê hûn bibînin. Ger em ji wê dersê kêm bimînî, ger em ji wê wêdê kêm bimînî tu wate perwerde ku hûn dibînî jî namîne. Ji ber ku perwerde etîk e, ehlaqî tiştek gel te dirust dike. Gel te mafê ji xwe re dît, te ji min re nedît, Yanî wota ehlaq û perwerde dota namînitin. Piştî ku ev vayrûsê derket 24 î meho du got em ê dibistanan heme giştî qepat bikin ji ber vê vayrûsê em ê navber bidin dibistanê. Lê negotin em ê çend roj, gotin em ê navberekê bidînê wê codî ji dibistan dest pê bikin. Me jî li gor wê mesela xwendevanên wek xwendevanên wargehê me li Hewlêr me ji xwendevanan re got wê îşte navberek bikeve dibistanê em jî we herin wargehê li gorî wê tiştên xwe yanî tiştê ew qas ji we re ne pêwîst neynin. Tiştên xwe hewce nake em her cor din bizivirîn yurdên xwe em ê perwerde xwe berdewam bikin. Lê dema em piştî 24 meh û du em hatîn her bi biryaran işte perwerde wezaretê perwerdê her paş ve da digo em ê virus işte pitir bi bandor dibe em perwerde her paş ve avêtin. Hevdeyê heyvo şeş biryar derxistin. Min gotin pêwîst e xwendevanên li yurdan dimênin bi giştî zanîngehan. Got xwendevanên li zanîngehan dimênin gerek werin yurdan vala bikin, tiştên xwe yên li yurdan bibin, bivin malê. Îşte me jî hewl da me got em dixwazin xwendevan kê nêzîkî 90 xwendevanên me li Hewlêr dixwendin, li yurdan diman. Wan jî xwest em me jî xwest em hewldanek çê bikin em ji bo ew xwendevan biçin tiştên xwe yên li yurdan bênin. Çimkî tiştê wan zehf mavên xwendevan tiştê wan zehf mavên li yurdan. Me hewl da me got em dixweste dixwazin biçin. Em hemo berê navê me zaten li seytera wan cihan hevî. Me got îşte em ê biçin em ê dîrek biçin bênin. Em çûn wir. Sayişa giştî ya Hewlêr gotiş me re êdî ferman şandiye çêno bi hîç bi hîç şêweyek xwendevanekî zanîngehê yan jî ferdekî wargehê bi li nav Hewlêr daxilê nav Hewlêr bibitine. Ji me re wisan gotin em hatin me îşte dibistanê xwe agahdar kirin me mamosteyên xwe me em bi dîş îlîşkiya wargehê re em ketin peywendî me got îşte em diçin ji me re sorun derdixin. Îşte me got em çûn dibistanê ji me re got herin cem qaymeqam hûn kîjan navçê girêdane ji qaymeqamê wî izin bixwazin bila ji we re qaxazek çê bike hûn bidin sayterê ji bo derbasbûna we Wê hel bibe ev pirsgirêk. Em du cor em corek çûn cem qaymeqam, qaymeqam zaten digot îşte rewşa korona heye ew jî zaten baxlê hikûmeta herêmê bî qaymeqamê Mexmûr jî. Îşte digot korona heye em yüz yüze em me yê ku du hevdu nedît. Em diçûn hemû em wek li ber dergeh dihiştîn yekê ew ê li ber destî wî qoqaz ji me vedigir digot em ê bivîn ku heta hotî. Em çûn me mesela qoqaz doyê. Hevdey meho şeş. Me qoqaz doyê piştî wî 15 rojan her roj her roj em çûn ber dergehê qeymeqamlixa Mexmûr. Me got îşte me qoqazek pirtûkek me çêkiriye me doyê qeymeqam wê navê xwendevanan tê de ji bo biçin yurdan eşyayên xwe bênin malzemeyên xwe bênin. Digot qeymeqam îşte hêşta îmza nekiriye hêşta kitaba we nedîtiye qeymeqam yan Hêcet ditîtin, digotin îşte her poş de diavêtin. Em wisa nêzîkî 20 roj em çûn her roj em çûn ber dayê qeymeqamtî lê îmza nekirin. Wisan got em çê nabitina. Em çûn îşte me qeymeqam dît qeymeqam got zaten ez îşte çi çiqal hewdûn qeymeqam re dihajî kirin. Qeymeqam got ez nekarim we wisan wisan jî rê bikim. Got ez çunku tiştek destê ji destê min qeyhal bû qeymeqamê baxlê Hikûmeta herêmê, hikûmeta herêmê tayîn dike. Biryarên wî naxwin li seyteran. Mesela em diçê, mesela digo ez biryara min naxwetine gerek hûn ez ji we re sadece xwe qas çê bikim, ez ê bêjim we herin seyterê asayîşê re görüşme bikin. Yanî ew qas yetkiya min nînin ez bêjim we herin daxilî Hewlêr bibin. Di bin sêwana ew qas aydîn navdewletî de, rêxistinên navdewletî de mesela hikûmeta herêmê çi li me kiriye? Em baxlê asayîşekê kirine. Yanî sanki em Em örgütekî, rêxistinekî ne fermî yanî wargeh wekî wisan dibînin ji xwe re yanî baxlê asayîşê kirin pê ve girêdan tiştekî şaş e. Em hemû wargeh sivîl e, xwendevanên wê ew qas tiştî hene. Wisan dibêje dibêje işte mesela gerek hemû biryarên ji ser wargehê ji me re tên wek asayîş. Hemû ji asayîşa giştî Hewlêr tên. Hemû xwendevanên Başûr yanî her çar parçeyên Kurdistanê dengê me bibihîse. Em di çi rewşê de ne? Em wek xwendevanên zanîngehê Em di kîjan şertê mercê de dixwazin perwerda xwe berdewam bikin. Lê yanî bertekekî pertekekî zehf ne neguncaw ji aliyê hikûmeta herêmê ve li qarşî xwendevanên zanîngehê ji qalî xwendevanên giştî yanî yên wargehê ve tê danîn. Ew ji ew jî ji bo me dibe engel ji bo xwendina me. Lê her çi engelî çiqas engel jî bixwazin dinin pêşiya me jî em ê xwendina xwe berdewam bikin, em ê di vê rêyê de her israr bikin.